Di serhildan û berdewamiya van hemî komên qeyranên siyasî û aborî welatî bêzar bûne ji vê rewşan û kê Herêma Kurdistanê tê de diborît û naxwazin ev rewşe bê vî awayî berdewam bibît. Dibêjin jî ku me bawerî bi hikûmetê nemaye ji ber ku bi tenê gotinên bêberhem li ser şaşeyên TVyan dikin û her layenek dê berjewendiya xwe de daxuyaniyan dide. Her dîsan xuya dikin ku hikûmeta herêmê neşêt bi asanî rewşa nûke ya herêmê kontrol biket. Hedef alema direvît xir. Ma ji ber çi direvît? Yanî bêhna we welê hat eve ew ê dikevin avê û dixendiqin. Yanî eve ji ber çi welê tên? Yanî em zaz mirov çi bîj bo va yanî berpirsa yanî eve çi bêjina Xwedê roja qiyametê? Yanî heke hindek dibêjin em mesûl în yanî hema ya şeva hema xilas yanî hema dinya dinya we ye û yanî mesûliyetî gelek e gelek. Mî gava dibêjin metela kurdî sed gotin gorî kiryarekê û em wek em wek bisirman yanî me hedîseka heye ya pêxemberî silavet Xwedê ser bin Bîşt ayet el-munafiqî thelath, îza we'ede exlef. Ev êk ji wan tişta ye. Yanî ez nizanim min dî em sekem sehkêne televîzyonê û û axiftinê ser televîzyonê têtine gotin. Yanî vê gavê em li em li em li astekê ban yanî xelkekê bawer nekiriba ku em ê digeştine wî astî. Bes wekî min gotî yanî axiftin tenê fayde nakete. Dihête zanîn ku Herêma Kurdistanê dê gelek komên qeyranên siyasî û aborî de diborît û ev rewşe dê berjewendiya welatiyan de nîne û bi taybet texa hejaran jiyaneka dijwar diborît û daxwaza mafê xwe dikin û dibêjin ji gotinên bêkiryarên hikûmetê bêzar bûyne û desthilat keftiye destên hizban de û ew jî bi tenê mijûlî şerê kursiyan e û çi layenekî haj jiyara welatiyan nîne. Têlê Reşîd Kanalê Badînan Sat. Duhok.